بهاتنا دەمساڵا بوهارێ و بداوی بوونە سەرما و سەقەما زڤستانێ لە ناوزەوی و چۆلان گەلک پنجار و شیناکی پەیدا دبە bi peydabûna vaşînakiya gelek jinên Kurd berê xwe didine nav zeviyan olwir bi mebesta xwarinê pincara didine hev. Coreyên pincara li nav zeviyê de verên cizîrê pirin zengînin. Ji wan tên naskirin xerdel, sîrmok, strîzerk, qinêber, tolek, kereng û gelek coreyên dîtir. Jin tevahiya pincara berhev dikin, paqij dikin û dikelînin û bi pîvazên pijandî re li ser sifreya xwarinê deytînin û malbat ji wê dixwin. Xanimaka Kurd bi navê Diya Mihemed ji Orient re got her sal di vî çaxî de em derdikevin navzeviya û pincara ji malbata xwe re berhev dikin û dibine malê. Firavîna xwe jê çê dikin, em ji zarotiya xwe ve ji va pincara dixwin. Em ji pincarê çolê pir hez dikin. Ji aliyekî din ve gelek gotin di nav welatiya de hene. Dibêjin ku sûdeyê va pincara li ser tendurustiya mirovan heye. Li ber vê cotkarekî ji me re got, xwarina va pincara ji tendurustiya me re bi sûde û feyde ye. Wekî mînaka qinêberê ji rovî û çavan re baş e û tivir ji xwînê re girîng in, her wiha jî tolek û strîzerk. Tevahiya şînakiya sûdeyê wa li ser tendurustiya mirovan hene. Wek girîngiya sebanixê, bihesin û vîtamîne, pir zengîn e û dema ku her tişt û pêtivî buha dibin, pincarê çolan bê pere ne û li ser sifreyê welatiya tê danîn.